Em ê derbazî Bakurê Kurdistan bibin. Îsal yanî 33 sal li ser avakirina Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê de derbas be ku ew ji roleke girîng ji bo me Kurdan di pêşerojê di birêveberina çand û hunera Kurdî de hebûye. Li ser vê mijarê em ê rawestin. Mêvaneke me bi rêka Skype'ê heye Remziye Alp Erselan, Hevseroka Enstîtuya Kurdî li Stenbolê digel me ye. Berêz Remziye tu bi xêr hatî ser çavê min 33emîn salvegera damezrandina wê enstîtuya xweşik û bedev ji te, ji me û hemû Kurdan pîroz û bimbarek bibî. Ka ji me re bêje nirxandina te vê gavê ji bo çi çalakî biryara ûn encam bidin û astengiyên pêşeroja we çi ne? Malê ava nav xêrê de bin. Belê enstîtu û avabûna enstîtuyê, salvegera avabûna enstîtuyê li hemû Kurdan pîroz be. Bi rastî ev saziye yanî dîrokek e ji Apê Mûsayan û avakarê wî yên destpêkê heta roja îro di warê perwerdeyê de, di warê weşanên hînkirina Kurdî li Bakur taybetî Amadekirina materyalên wê de, amadekirina ferhengan de roleke girîng lîstiye. Di standardîzasyona ziman de roleke girîng lîstiye. Zimanê ku bi kar aniye di materyalan de pê de pê de bûye bingeha standardîzasyona zimên. Xebatê ku em dikin, em bi rastî dixwazin bandora asîmîlasyona heyî, bişaftina heyî kêmtir bikin. Hûn wekî ku hûn dizanin li Bakur mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî nehatiye naskirin. Her çiqas ev di pêvajoyên cuda cuda de hatiye rojevê û Kurda li ser vê daxwaza xwe bi tekezî aniye ziman jî ev neçûye serî, ev maf nehatiye naskirin. Em jî di vî warî de yanî wekî min gotî em perwerdeya bi hîndekariya ziman dixwazin pêşî li bişaftinê bigirin. Bi aliyekî de jî weşanên me hene em dixwazin em materyalên hîndekariya kurdî derdixin, ferhengan amade dikin ji bo kesan. Em hewl didin ku hem encamên vê bişaftina ev sed salî zêdetir e wekî bi temenê Komara Tirkiyeyê re yek temen e yanî hê ji wê jî wêdetir digihêje dema Osmaniyan. Em hewl didin bi wê re têkoşînê bikin. Çanda Kurdî, zimanê Kurdî, nirxên Kurda, hemû hebûna Kurda bi vî awayî em hewl didin ku ew bikin. Biparêzin û bi şiklekê ragihînin va metropola ragihînin kesa. Bi taybetî em li Stenbolê ne metropoleke Tirkiyeyê ya mezin e. Em hewl didin li vir xwe bigihînin Kurdan û bandora asîmîlasyonê kêmtir bikin, derfetekî ji bo wan biafirînin ku bikarin wekî xwemalî yanî wekî cihê xwe wekî saziyeke Kurda werin vê derê û hînê zimanê xwe bibin, vê derfetê em hewl didin bidin wan. Car û bar li Bakurê Kurdistan û herwiha metropolên Tirkiyê rewşa awirte tête ragihandin. Gelo ew yek bandoreke nerînî li ser kar û xebatên we çêdike an ne? Belê helbet çêdike. Yanî xirabbûna rewşê bi giştî bandorê li ewkê xebatên me jî dike. Bi taybetî xebatên kurdî hem di warê çandê de hem di warê ziman de dike. Ji ber ku her ku Rewş atmosfera siyasî ya giştî jî, atmosfera ku tevahiya Kurdan dorpêç dike, ev atmosfer her ku tund dibe, em dibînin berhemên çandî yên bi Kurdî tên qedexekirin yan kes Kurdî bi awayekî tê krîmînalîzekirin û kes yanî ew hewl tê dayîn ku kes ji hînbûna zimanê xwe wek tiştekî pir pir asayî ye, tiştekî pir rewa ye. Hewl didin ku carna kes ji vî tiştî dûr bikevin. Encameke nerênî ya bi vî rengê heye û ji xwe derfet bi tu awayî wisa baş li pêşiya kurdî nehatiye vekirin, nayê vekirin. Ev jî bi me demê bi me dide windakirin. Em çiqas hewl bidin jî ev bi rêya çend saziyan tu dikarî heta derekî bandorê li ew ê bikî. Bandoreke nerênî mirov dikare bêje ku heye. Baş e. Ji ber ku cenabê te ji nêzîk ve rewşê dişopînî niha bi nêrîna te, bi hizr û ramanên te di midya û çapemeniya Kurdan de çi hatiye kirin ku bi dilê we biye û herwiha çi bête kirin baştir e? Bi rastî di kanalên cur bi cur de zêdetir em dibînin nûçe û tiştên bi vî rengî derdikevin pêş. Ev jî helbet ji bo şopandina rojevê, ji bo bi rastî ew kelekela wê siyasetê her kes dişopîne ku tiştekî baş e jî lê hebûna bernameyên cur bi cur taybetî yên çandî yên mesela amadekirina tiştekî pir basît xuya dike lê amadekirina dramayên baş ji bo gel. Ji ber ku li vir em her ku bala xwe didinê di nav kesan de em dibînin ew dramayên yan ewkên rêzefîlmên tirkî yan bi zimanên din zêdetir derdikevine pêş. Mirov hewl bide bandora va tişta kêmtir bike. Bernameyên ku xîtabî ciwanan dikin, xitabî jinan dikin, xîtabî gelek kesan dikin, mirov van tişta Pê amade bike baş dibe. Çapemeniya Kurdî jî ya rastê di nav derfetên heyî de em dibînin, yanî em li tevahiya çapemeniya Kurd de binêrin em dibînin hewl dide vî tiştî bike. Li gor îmkanê xwe jî gelek tişt pêk anîne lê dîsa jî ez dibêjim hin tişt hene ku em dikarin bêhtir bikin. Te behsa babeteke girîng û hestiyar kir ku ew jî zincîre drama ku bandorek heye dengê Kurdan digehîne seranserî cîhanê. Gelo hûn wekû Enstîtuya Kurdî çawan dikarin bi rêkên cûr be cûr bi çi şêwazan hûn dikarin alîkar bibin ji bo derhênerên Kurda da ku bikarin bişîn wan babet û mijar û ew kul û keserên ku hatiye serê Kurdan bikene zincîre drama, fîlmê sînemayî, anîmîşin û bo raya giştî belav bikin. Hûn çawan dikarin alîkar bibin? Yanî em bêhtir dikarin di warê ziman de, di warê çandê de alîkariya wan bikin. Lê bi giştî jî li Bakur jî li deverên din ên Kurdistanê jî divê em bêhtir bala xwe bidin qada dîjîtal. Yanî em bi çi rengî dikarin alîkariya wan bikin? Em dikarin bi rêya ziman, di qada ziman de, di qada xwe ya xebatê de bi rastî ziman û çand û dîrok di van qadan de bi berheman dikarin piştgiriya wan bikin. Yan jî li ser mijareke pisporiyê hebe em dikarin belkî ji hêla şêwirmendiya li ser wê mijarê dikarin piştgiriya wan bikin. Lê hinekî amadekirina van bernameyan hinekî jî li ser afirêneriya wan dimîne, li ser çêkirina derfetan dimîne. Ew jî bi giştî li civaka Kurd jî tiştekî bar dike. Ne tenê li ser derhêneran, ne tenê li ser saziyên ziman û çandê, bi giştî jî xwedî derketineke din yanî bi ji hêla derfetan ve jî pêwîstiyekî derdixe holê. Belkî mirov wisa dikarin bêje. Belê gelek kes behsa wê gileyî û gazinde û rexne û lomeyê ji Kurdê me yê Bakurê Kurdistanê dikin ku Perçeya herî mezin e. Dibêjin çima, bo çi enstîtuyeke kurdî lê wê gelek çalakvan lê ne lê rêjeya ew kesên ku bi zimanê şîrînê kurdî diaxivin roj bi roj kêmtir dibe yan sîstema asîmalasyonê li wê derê heye. Hûn dikarin çawan rêgirî ji wê yekê bikin ku qirkirina netewî ya kurdan bi rê ve ye bi aliyê çandî we? Em û hemû saziyên li zimanên li Kurdistanê yanî li gelek bajarên Tirkiye û Kurdistanê jî saziyên taybetî komele hene ji bo pêşîlêgirtina asîmîlasyonê. Yanî em dikarin xwe bêhtir di qada dîjîtal de derxin pêş, bi vî rengî em xîtabî ciwanan bikin, taybetî di nav ciwanan de hînbûna ziman ew dibe yan paş dikeve yan jî têra xwe nake ew wekî yanî nifşek heye ku zimanê kurdî weke zimanê biyanî êdî diaxive mixabin yanî ji ber ku ji zaroktiyê de hînê wê nebûne taybetî li metropolan em vî tiştî dibînin ji ber ku di atmosfera ewa de metropolan de hem egerên aborî hem Gelek sedemên din, fakterên din dikin ku gel bikevin yanî pêwîstiyên xwe yên jiyanî bi rastî. Ev jî rê li ber hin tiştên din digire mixabin. Yani mirov divê vê jî bibîne û nebûna perwerdeya bi kurdî. Yani em dikarin wek saziyên ziman, wek enstîtuya kurdî ez wekî rexneyekê jî hem bibêjim qada dîjîtal de em dikarin xwe xurttir bikin. Hem jî Dengê zimanê kurdî, daxwaza perwerdeya bi zimanê kurdî em her bilindtir bikin ji ber ku bêyî ku daxwaza bi daxwaza perwerdeya bi kurdî mixabin ew ê nîvco bimîne. Yanî hîndekariya ziman heta derekî dikare piştgiriya kesan bike. Niha ez pirsyareke taybet ji te bikem. Niha eger kesek pirsyar ke Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê. Di arşîva we de, di himbana we, tûrikê we de, canteyê we de çi heye? Tenê her nivîsîn e yan jî vîdeo hene, tiştên cûrbecûr li ber destê we heye? Belê, enstîtu na tenê pirtûk nînin. Van salên dawî yanî me piştî pandemiyê dersên online jî dabû destpêkirin ku em bikarin yanî li ser platformên tevnên dîjîtal em dersa didin, hewl didin ku xwe bigihînin zêdetir kesan. Ev derfetek e wekî din podcast me amade kirin vê dawiyê di çarçoveya projeyekî de bû lê ew gavek bû zêdetir li ser belavkirina hişmendiya ziman ji ber ku hûn bikarin kesekî bînin ser wê ferasetê ew ê êdî li dû ziman bikeve bi şiklekî ew ê bikare ji ber ku li ser onlinê hene li dermerê din hene ew dikare xwe bigihînin bi şiklekî ew ê rêyekî bi peyda bike ku were me xwest em li ser vê Podcastan amade bikin. Me çend heb amade kirin. Wekî din di zarokan mesela her çiqas ku tenê online em dersê didin zarokan jî. Her serdem hema hewl didin em dersa vekin. Belê. Materyalên zarokan jî amade dikim vê ewkê ji bo hînkirina Kurdî wekî materyalên cihêreng jî cur bi cur jî hebin. Xebatên me hinekî bi vî rengî ne yanî û ser sîteyan û tiştên dîjîtal amadekariya me hene em dikin ku di demeke nêz de ew bikin û wa jî îlan bikin lê xebatên me yên wisa hene. Belê spas û hem hêviya serkeftinê ji we re dixwazin berêz Remziye Alparslan Hevseroka Enstîtuya Kurdî ku li Stenbolê digel me dabû.